Leyla Îbrahîm, Hevseroka Mela Êzîdî ye li herêma Cezîrê. Ez ji gundê Tilxatûnkê me. Ez li wê dê jiyan bûme te dî. Heta nêzîkê 20 salî. Piştî ez zewicîm em hatine Tirbespiyê niha. Ji xwe min zewicim û gotî şeş zarokê min jî hene. Berê şoreşê bi rastî jî wek gotî ez karê malê şixulê karê malê bû yanî tê şixul kar destê min nebû tenê ê malê bû. Zarokê me hûr bûn min xwedî kirin tedî heta mezin bûn. Piştî ku min hat tedî piştî min hatin Tirbespiyê vê derê Nêzî sê salê yanî ez li vê derê me jiyan dikim erê. Ti karê wilo zêde yanî ew şehdê wilo mezin mir nebûn ti karê wilo tu bêjî ez biwesfim nebû yanî wek berê jî ew derfet bi yekî re nebûn ha yek mesela tu çi şixulê bişixulê nebû jî. Bi rastî em jî wek vê qamilatê em jiyana xwe me bihurand cejnê me bûn tu bêjî ez tu bêjî wek werê yanî wek êzîdî Mesela bêje di hikûmetê de ti wek îtîraf me nebû yanî ino wek bêje bim êzîdî ne yan jî mesela mafê wan heye yan jî tiştek ji wan vê nebû berê. Yanî em tenê di gundê xwe de bûn yanî jiyana xwe yanî gotî malê de jîn pez hebûn, çêlek hebûn, gundîtî bû yanî. Yanî wek eleqet eleqeta me gelekî xweş bûn. Ême wek êzîdî ne tijî kesî ne yanî cem kê bin mesela em cîranê hev bûn mesela taybet ev çend sal e li Tirbespiyê me cîranê me ereb hene mesela bêjin kurdê kurma misliman hene. Xweş bûn bi hev re jîn yanî ji berê de jî çi siryan bin çi kes jî bê jiyanê me xweş bû bi hev re em dieyşin yanî. Ti pirsgirêk neqeba me nebû. Yan wek neteweyê din û dora me jî yan têkilî me gelekî xweş bûn, çûna hata me xweş bûn û gotî bi kêfê bi hev re bûn, bi reşiyê me hev re bûn. Ti pirsgirê neqema me de wek netewe, wek ol, wek ew çi carî nebû. Em wek êzîdî bi rê bêjin jî yanî heta niha jî belkî ez tenê ji ne tarkê de ez im jî ti pirsgirêk neqeba me ne em jî wek vî qamilatî yanî jiyana xwe me dibihart. Bes rastî wek dibêje werê mesela em dawa maf bikin û wek jin em Bêjin ka mafê me wek mesela dibêje ola êzîdî maf tiştê wilo me hê jê nebû bi rastî jî me dawa tişkî nekir tenê me got me jiyane me û gotî bi silametî bimeşê me dimeşand. Wek niha vî wextî na tenê me zanîbû em êzîdî ne yanî tiştên hebin me me zanîbû mesela ev ji me re heram in yanî ev tişt ji me re helal in em êzîdî ne em çi dihebînin em me zanîbû ema zêdeyî wilo jî Me çi carî bîra tiştê wilo nedibir mesela wela em êzîdî ne û çima mafê me nine û çima mesela em bêsazî ne û çima kes mesela îtîrafê bi me nake tiştê wilo me behs nekir. Em jî wek bijî ne tenê wek jin jî wek êzîdî hemû jî bi rastî jî wek gotî rêkek nû li ber me vebû derfet ji me re hat vekirin wextê sazî me çêbû. Ez bi taybet yanî ez ketim nav vê saziyê me xwe dît nûka me zanîbû mesela em êzîdî ne mafê ji me re divê. Em ola xwe biparêzin, hûn bînin tiştê ku tê serê Êzîdiya divê hinek me xwedî derkevin. Bi rastî jî divê piştî vê şoreşê jî gelek gelek tiştê me hatin guhertin. Yanî heta em niha wek bêjin vê derfetê me halo bi cilê xwe, kultura xwe, wek gotî çanda xwe yê Êzîdî kesî em nas nakirin. Piştî vê şoreşê em hinek hinek bi rastî jî em eyn wek jin jî yanî em rabûn ser xwe bi mala Êzîdiya re bi çi jin çi meselen giştî. Em rabûn me wek Êzîdî xwe da xuya kirin, ji miletê hemû gelkî te dîn Êzîdî nas nakirin, şaşa fêm kirin. Bi rastî em ketin dewrê, em hemû jî yanî ketin dewrê, me têkilî mesela bi hemû kesî re kir, bi hemû saziyan kir, çi pêkhatî bin, çi netew bin, çi ew bin. Me xwe da nasîkirin ji bo wek Êzîdî me nas bikin, wek çanda me me nas bikin û zanibin em ki ne. Gelek tiştên ne rast ser me hatibûn gotinê. Bi rastî jî wextê ku ev şoreş çêbû, derfet wek mala Êzîdiya çêbû, gavkî gelî gelkî girîng me avêt ji bo ola Êzîdî dibêje nav cîhanê de hat naskirin. Em hemû jî bêjin te em ketin xebatê, em ji wexta ez bêjim ez ketime mala Êzîdiya bi rastî û bûme hevserok jî yanî em em gelek gelek kar hene em dikin têkiliya dikin em em hevdîtinê dibînin em halo meselen û çi jî hebe jî tim yanî wek Êzîdî em xwe din nasînê ev tişkî gelkî baş e ji me re serbilindayê xweş e em kêfxweş in jî wextê em wek Êzîdî berê te dî kesî em nas nekirin yanî bine em niha li bajarekî ne bajar meselen çend kîlometre ji me dûr in nêzî Êzîdî nas nedikirin em bi rastî jî wek çanda me jî em berê wilo girtî bûn me xwe nedinasî jî Te'd û zilmê hatî serê me hinkî ev metirsî me re çêbûbû ma ku ber me nas nekirim Êzîdî. Bes piştî ev şoreş çêbû jî. Gotî rêka nû li ber me vebû bi rastî em gelkî kêfxweş bûn. Yanî piştî çend sala mal hebû jî lê me berî mesela şax jî çêbê. Ê me dît mesela va mala êzîdî heye mesela endama dixwazin civîna çêkin dixwazin milet tevlî bibê. Ê wek gotî ez jî civîn çêkirin civîna giştî tedî me wek mala êzîdî her du sala kongre xwe çêkin endam nû dibin yanî. Ez tevlî bûm bi rastî wilo kêfxweşî ez tevlî bûm got ez jî tevlî bim ez tişkî bikim ez karkî bikim madem ji êzîdiya re ye û halo ev kar jê têr kirine ez jî tevlî bim. Yani derfet ji min re çêbûye zarok mezin bûne ez dixwazim ez jî karkî bikim. Bi rastî ez ketim navê ew jî kêfxweş bûn û me jî yanî gorî gotî li gorî karê xwe li gorî îmkaniyatê xwe jî me jî texsîr nekir. Yanî em ketin navê me dî got gelek kar ji me re divê. Çi giştî bê çi jin jî bê me dî ne kes me nas kê ne kes ji tişkî ser me zanê. Hin bi hin bi rastî nebêjin cih de jî yanî şixulê heyva sala me fêm kir ku hê kar gelkî ji me re divê. Bi rastî em ketin xebatê em bêjin ji çend sala pê ve wek jin jî wek giştî jî yanî me gavên gelkî avêtine ji bo xwe xwandine yanî nîşana mala êzîdî ew nîşana Ola Êzîdî me gelkî gelkî jî me heta ji me hate bêjin li gorî xwe yanî me gavnê gelkî baş avêtin ji bo malê ji bo hema me nas bikine ji bo kesî şaş me şaş fêm neke û em kine lê em bêjin hê jî ji me re divê yanî bêjin li gorî ola Êzîdî wek bêjin li gorî jina Êzîdî îro hê jî ji me re divê lê me gotî hin bi hin em gavê ji me bê jî em ê gavê hê xurtir jî biavêjin. Ji bo ji bo me êzîdî û taybet wek jin jî bi rastî em jî wek jin dizanîn çi te'da gotê bêhtir jî tim ser jinê em xwazin jin tim pêşketî bin em serbilind bin em gotî mafê xwe biparêzin. Em got wextê ji vê şoreşê ji mala êzîdiya jî çêbû bi rastî gelkî derfet me re çêbû heta niha em civînê xwe jî çêdikin em dibêjin bine gavkek gelkî ji me re baş e. Tenê em berê di mala xwe de bûn tenê me gotî me tara xwe nas kir tenê meselen miletê xwe nas me Niha îro mesela me hen Amûdê, me hen Hesekê. Wek tu bibînî yanî em bêjin tişkî biçûçke jî yanî ne dûr in jî lê hêma em girtî bûn em dernakin derketa me nebû. Îro niha mesela me herin civînê li gundê xwe yê Zîdiya li Amûdê çêkin em çin gundê me yê Hesekê em nav Êzîdiya çêkin. Bi rastî ew jî gelkî kêfxweş in û serê gotina me û civînê me jî dibîne min tiştê xweş îro em halo li cem hevrûniştina her yek ji me li ji deverkê û em niha hevdu rûnin. Em li hev dipirsin û em gazinê xwe ji hev re kin û mesela karek hebe em ji hev re kin. Ev tişkî gelkî gelkî mezin e ji me re wextê wilo em hev dibînin. Xwedê bêhtir jî yanî wek min got em dibêjin bine yanî berê em li ku derê bûn hem hatine kurê me me kerkî kerkî gelkî baş û serbilind îro wextê em tenê bi hev re rûnin em hev re rûnin me hev dinas kir mesela ew ê bêjî tişt ku derê ye ez ê bêjim tişt ku derê ye em ê Em ê bêjin tişt ku eşîrê mesela yanî eşîrî û li cem e zêde ne lê hema em hevdu nas kirine. Tim jî em dibêjin divê em ji xwe em wek êzîdî wek jin li hevdu xwedî derkevin. Tim jî em mînak tînin bêjin ev fermanê ku tê serê me ji me re îro gelkî giring e ku em yekîtîka xwe çêkin, em wek jin nerînkê bidin, em wek jin li halo li hevdu rûnin hevdu bibînin ji bo em pêşiya va fermana û va dagirkerê ku tên serê me em bisekinînin. Yanî dibînî heta niha dibînî Şingalê belkî min berê Şingal nedîtibû jî di vê fermana ku hatî me ême ferqa me û wê derê nine bi rastî ya her em jin in. Bêjim te her jin û taybet jin yanî jin bi giştî jî em dilbêşê hev in. Îro wextê ev ferman çêbû ji me re tê xwestin tim jî em dibêjin divê em ji hev re bikin ji bo careke din ev ferman newin serê me. Yanî tiştê zehmet û tiştê hatî serê wan bawer nakim ti devera çêbû bê û yanî em bêjin tiştê hatî serê wan bê sebeb yanî ji ber çi ji ber ku çima em êzîdî ne ev tişkî gelkî zehmet e wextê ku em bibînin em çima êzîdî ne halo tên kuştinê û halo ferman tê serê me em gelkî gelkî jî bêtêşin çi carê em ji bîr nakin jî wextê em mesela em ji vir diçin Şingalê em li cem wan me îro wextê ew êşa wan mesela ew Ferman hatî serê wan, em gelkî kêfxweş wextê em çin cem wan, em tenê em rûnin, em kulê xwe ji hev re dibêjin, em êşa xwe ji hev re dibêjin. Wextê ew tên cem me meselen tên wek malê me, wek mala Êzîdiya, em gelkî kêfxweş in wextê hal û ev derfet neqeba me de hebe û çûnhatina me ser de hev bê, bi ser hev de hebe jî gelkî gelkî tiştî me tiştê li cem me ez wek jin, wek yek Êzîdiyê min ez gelkî kêfxweş im. Erê giştî jî ji me tê xwestin em kin lê bi taybet jî jin jî yanî bi rastî wextê em ketin em dihatin jimartinê yanî çend jin bûn hin bi hin ji me re hatin xwestin me serê me zêde kir me wekî dijî tedî me anî wek jin em zêde bûn niha niha ev hilbijartina niha ya vê talê jî got ji bo kongrê me yê çaremîn yanî em gelkî gelkî jî zêde bûn ciwan gelên ketin nav me jin ketin nav me bi rastî jî ev jî ji ber çi ye ji ber ku karê ku em dikin Û têkilê ku em barek kin û xizmeta ku em ji civaka xwe re kin jî milet hinkî wilo gotî me re arîkar e, hinkî wilo rehetî dîtiye. Zanin ku em çi karî ji war dikin yanî zêde jî xwe nêzîkî me dikin ji ber wilo heta ji me re jina jî zêde bûye. Wele wextê ku fermana Şingalê bi rastî çêbû me dî ku ne tenê jin jî bi giştî tenê zarok û zilam û ew tedî tehde hatî serê wan û jin jî Te çê hat kuştin, çê hat revandin û çê hat firotinê jî bi rastî mixabin em bînin jin. Wextê ez xwe bînim wextê min dî wilo li wan hat. Gelkî gelkî min zehmetî dît û yek ser wan qeherê bi rastî jî kewer. Di vî wextê ha de di vê salan bêjin 21 de bêjin dinya gihaye ser ser heyvê ser ewê. Heta niha ku jin tên firotinê mixabin tiştê gelkî gelkî êşandine. Em wek mala Êzîdiya ketin têkiliyê, em ez wek jin yanî ketim komîta rizgarkirinê û heta endama sax jî bi rastî jî texsîr nekir. Me got wek erkek ser pişta me ye em tevlî bi rastî bi alîkariya hêza Qesedê jî û çi esayî jî bin me re alîkar bûn û taybet jî wextê şerê Baxoz Got çêbûyî jinê ku hatin rizgarkirin û heta niha jî em li dewrê de ne. Çi jinka Êzîdî ku li ku derê bê bes em bibihîzin ku derê em wek mala Êzîdî em çin tînin, em wan rizgar dikin, em tînin cem xwe nav malbatê xwe de em dixwe dîtkin. Heta hinkî piçkî nefsiya wan gotî bi rastî jî ê ku gotê jî tu wa bîn gelkî gelkî tirsê de ne. Yanî heta dibêje iştexalî jî heta min bi wan iştexalin iştexalî jî yekî naştexilin. Tim tirsihin yanî dibê ez naxwazim ne biştexlim ne kes min nas bike ne ber kes ez bibînim. Yanî min kir nav malbata hene bi hin çend roja baş dibin heta dîsa sînor ji me re ve bê dîm waşînin mal bavê wan. Dilşewat nêzî wan bûm, xemgîn ez nêzîkî wan bûm. Yanî bi hewareke li cana ez bi wan re rûnim ez dipirsa nikarim ji wan re bikim yanî ez berî wan ez girîm. Yanî heta par jî me çû di şerê Baxoz de bû wela me du keçik anîn yanî mixabin yek 15 salî bû yek 16 salî bû. Min got ma tu diya xwe nas kî got na. Yanî 13 salî bû. Min got çilo tu birên çi tê bîra te? Gola tenê zanim destê min ji destê diya min derxistin heta ez niha nizanim tiştkî yanî ev gel weke ku tu şûrkî li bixê yanî gelkî gelkî ziba êşa û heta ê dijî yanî tê jî çi ji na gotê behwarka kêmî 25 sala ye yanî tu wa bînê tê bêjê 50 salî 40 salî ji ber ku êş û xem û zilma ku dîtî. Xwedê ez wek jin yanî heta ji min bêjî bi rastî jî niha yanî karê min kin jî Em yanî gotî ser hesabê kufletê me ye jî tade jî bi lê hema wextê ku kar ji me bê xwestin ji bo pêşketina malê, ji bo pêşketina jinên malê. Em bêjin tevî ji bo va rizgarinê jina heta ji me bê jî em texsîr nakin. Yanî em ê vê şopê bişopînin û ji bo civaka Êzîdî ji ber ku em hilbijartine îro em navê wan ştexilin em ji bo li me poşma nebin em vê kar û xebatê em ê berdewam bikin.